Şev baş êvaran xweş şaş kir. Şev baş ji we re. Ez ê çikim ez ê îro goştê mirîşka terbî kim. Siba niyeta min bi xêr heye ku ez herima seyrangehê wek bi kurdî dibêjin ê de seyrangeh. Keçika min û nivîkê me ji Mêrdînê hatine. Me got em ê wa kêlîkî derxin, em ji ber vê nexweşiyê naderkevin hevalno. Em ê herin wilo cihkî bê gelkî qerebalixanê nîne. Ez ê goştê mirîşka terbiyê bikim, ez niha hazir kim û ez ê xime dolabê de heya sibhî bê tifaq ku em çûn. Hevalno 5 kîlo goştin, ew hinek goştê çengikan e, hineka rehnika ye, hinek ê pol e, ev çi dibêjinê de ê pol e, yanî wisa tevlîhev her yekî hij bi rengekî dikin, me jî li wê gorê ji wan re hazir kiriye. Hevalno ez ê çi ximê de zemanekî Me me mast ava becene û tişmiştî wilo dixistinê de me sîr dixistinê de lê bi rastî îsal 9-10 salê min e. Ez sadece pîvaza hişk ez rende dikim diximê de û dermanê sor, bîbera sor û xwê pê de ez tişkî neximê hevano te'ma goşt gelkî xweş xweş çêdibe wilo di ewka xwe de çêdibe yanî te'ma wê wilo xweş çêdibe hevano. Ez çawa 5 kîlo ne ez ê di pîvazê mezin dipîvazin ez ê reng dikim. Di aliyê hûr de ez ê aliyê hûr çêkim ji bo ku wilo belkî wilo dibe weke avê yanî tama goşt pê xweş tê dixwarin. Ez ê min çêkir ez ê dima xuya kirin. Belê hevalno me pîvazê xwe çêkirin. Biya rixê hûr. Ez ê niha kevçîkek xwê. Ez ê niha ximê de. Kevçîkek îsota sor, lê belê îsota me ne gelekî tûj e. Em ji bo zarokê piçûçik hene. Em naxwazin niha tûj bikin. Qedehek Zeyt. Ez ê veqenc lefxim hevalno. Piştî ku min çêkir ez ê hinekî zarok li me kekîkê naxwin ez ê ji wan re çend parça derxim bê kekîk. Ez ê êdî jî kekîkê Ez ê hinekî lêkim. Û ez ê xime dolabê de bi xêr sibe bû em çûn. Wê derê terafa xwe em ê pêxin ez ê li wir dîse dime xuya kirin ji we re. Ez ji bo terbiya wê min ha hazir kir. Heval no aynû wisa. Gelek jê hij ê nerme bikin ê nerme min qenc heval no goştê xwe şiştiye ez tu carî goştê terbiyekirî ji hazir yanî terbiyekirî hazir ji qesaba ez naênim el malê jî qenc dişom û û li safoka xwe dikim û ez nûka ez nûka çêdikim hevalê. Ji ber ku çi qasî tu paqij dike dîsa Ez ê hinekî bi kevçî lefxim. Û ez ê bi desta pişt re çêkim. Heval no lapikê me hene, lapik zehf in. Yani ez bi kîse bi va ê hazir ez wilo kîsê da girtîne. Ez tênim lê belê mirêsê min a çêwa ez dibêm dest paqijtir in ji ber ku dest rojê belkî nebê nebê yanî em 100 carî jî em bi sabûnê destê xwe dişon. Destê me bêhtir ji tenduristiyê re êm ez dibêjim ji wa kîsika ji wa lepkê naylon gelkî jî çêtir in. Ez ê hinek xweyê dî kevçîkek hindik bû. Ez ê hinek îsota dî jî ximê ji ber ku ne tûj e gelkî. Hineke tûj û hineke dî em tevlî hevdû kiriye. Ez ê helo qenc levxim heya ku goştê min hemû terbiya wê xweşik lê bela bibe. Ji bo ku tama wê pîvazê xweşik bikeve vî goştê hemûkî de tama yê gelkî xweş çêdibe hevalê. Ew bixwaze ji xwe re singa mirîşkê, singa mirîşkê jî di nav de pir e ama ez wisa qetê mezin çêdikim. Tu bixwaze jî tê wilokê piçûk piçûk weke serê çûka keyfa min ji goştî re nayê hevalino. Keyfa min ji goştê bêhtir bi hestûr e. Tê. Yani lezzeta wê bêhtir e. Wisa hevalino. Ez ê çend parça ji nav derxim. Ez ê vê başqa ê gona xwin wê goştê bê kekî bixwin. Êdî ez ê kekîkê li hemî li bayê dîkim hevala. Te halo xwe devê wê girim, xwe dolabê de. Heya sibihî. Sibihî bêtifaq kengî min çêkir. Hevalno ez belkî zindî jî ez xwarina xwe çê yanî mangala xwe çêkim. Ez nizanim goştê xwe ez bibirêjim. Ew jî ka ez nizanim bi înterneta min têrê bike. Belkî ez zindî vekim hinkî. Çênebû jî. Me mirîşka ê ku min terbiye kiribû êvarê. Wilo di terbiya xwe de dimêne, tama xwe dide goşt. Goştê min jî ê tevlo hestûwa bû. Bêtir keyfa me jêr tê û bi şiklî terafa xwe me pê xistiya. Sotê xwe jî me ev alî çêbû em ê aliyê dî jî zêdirinê. Wisa heta ku goştê me çêbibe. Em li malê nikarin va xwarina çêkin. Ancak xalom derkevine deverna. Ev goştê mangalê bi rastî xweş çêdibe yanî bi wî rengê ku me terbiye kirî em bêhtir bi wî rengî diecibêne. Şiklî goştê me hemû wê çêbê. Seyrangeha me wê berdewam bê, em ê çaya xwe jî xweyî re vexwin. Ku me xelas kir em ê dîsa di nexwiyatê nava wê. Heya goştê me çêbû. Li heval no goştê me me xuya kirin. Em wisa çê dikin. Êdî me daniye ber mihvana. Ev jî goştê peza. Me tiştek lê nekiriye ev xwe tenê. Ev jî bi vî rengî em çêdikin. Û efiyet bê ji we re jî û ji me re jî û bimêne di xweşiyê de. Roj baş.